Dema ku şerê bajarê Hesekê di navbera hêzên YPG û şebîheyên rejîmê de pêket, welatiyan dest bi koçberiyê kirin, bi taybet welatiyên taxên Miftî, Salihiyê û Til Hecer her wiha berê xwe dane bajarê din û para bajarê Amûdê ya herî mezin bû ku ew himêza xwe ji her kesî re vekir û bi cil, xwarin, mal, her hewceyên wan peyda kirin ta ku bi xerîbiyê nehesin. Em malê xwe gişt û me derî girt û em hatin. Em nizanin anha wê çi çêbû çi çênebû. Dikanê me û malê me me tiştê xwe giş em wilo reviyan. Me zarokê xwe ji ber topa revandin wilo reviyan. Em derketin pêşiya riya Hesekê û her yek li benda ehlê xwe bû. Bi rastî axir vê taliyê hatin mala birê me û mala xwehê me û cîranên wan bi hev re seyare jî bi dest wan nediketin. Seyare de birandin ji xwe re cîranê xwe re gişt hev de hatin û li vê derê em mecbûr in ke em van kesa bihewînin û kurdê me ne û ehlê me ne û pariya nanê gehe bijî me li xwe wan bi nêvî bikin. Yê ku karîbû bireviya xilas bû, lê kesên goman li benda riyekê ne ta ku karibin ji topên rejîmê yên hovane xilas bin û her malbateke koçber kesekî wê ma ta ku karibe parastina malên xwe bike. Her wiha her welatiyek jî çîrokek wî bi riya revandinê û koçberiyê re heye. Ji her serê malê zilamek li mala xwe mayî wê li giş reviyan. Em giya nêzîkî be ku PYD'ê em vegerandin ku memnû dibe hûn her muqawema xwe bikin. Em giyan riya Seyid Elî li ser riya Seyid Elî û YPG'ê gotî bera bê derbaz bibe. Em derbaz bûn û van giyan Amûdê. Erê em xwazim eger malê xwe hêvî nima çi alayê min. Wala min xwaz dixwazin malê xwe ciyê xwe ema me ê deran e. Nigê şikestî û pîreka mezin û. Ma em karin raştin wê mixistinê. Erê wala. Em çar saeta ser rê sekinîne. Heta gem hatine. Ji bilî rewşa ewlekarî ya xerab, heger ev şer berdewam bibe, lê pêre rewşa aborî û mirovî xirabtir dibe. Ji ber kesê gomane û nikarîbûn bireviyane ew di dorpêçkirinekê de dijîn û li benda çareseriyekê ne ta ku vegerin malê xwe û jiyana xwe yî normal. Ciwan li Kurdî Orient News, Amûdê.